Hêza sê peyvan. Semîha Alankuş. Jin, jiyan, azadî. Tenê ne sloganeke. Ev her sê peyv di hundirê xwe de cîhanekê dihewînin. Sê peyv wekî sê deriyan. Jin, jiyan, azadî. Li ev her sê derî ji hev cuda nînin. Dema ku yek vedibe, yên din jî li pey hev vedibin. Çima wisa ye? Ji ber ku jin tenê ne nasnameyeke. Bi vê re ew balê dikişîne ser neheqiya ji dîrokê heta niha ku li dijî jinan hatiye kirin, tundiya rojane û li hemberî wan hemûyan çawaniya bi pêşxistina berxwedanê ye. Jiyan jî wisa ye. Ango tenê nefes nîne. Ev nefes di şert û mercên çawa de pêk tê. Ji bo kê kîjan bedel tên dayîn. Jiyan bi van hemûyan re têkildar e. Vê yekê pirsyar dike. Dîsa peyva azadî jî bi heman awayî tenê gotineke razber nîne. Pîvaneke ku hemû jiyanê di nav xwe de dihewîne. Ango bersiva jiyaneke çawa dide. Bi îfadeyeke din jiyan bixwe ye. Ev gotin di vê pêvajoyê de nîşan dide ku ger jin azad nebin, jiyan dê kêm bimîne. Ger jiyan kêm be, wê demê azadî jî tenê dibe gotinek. Gotineke razber. Têkoşîna jinan, destkeftiyên wan, sekna wan wê yekê baş nîşan dide ku jiyan ne tenê pêvajoyeke biyolojîk. Jiyan heqîqet e. Piraniya sloganan li dijî tiştekî radiwestin, hin jî bang li tiştekî dikin. Li ev slogan ango jin jiyan azadî hem li dij radiweste hem jî bang dike. Li herîzê de jî ji nû ve ava dike. Jinan di nav qalibên wekî ketkara hundirê malê, namusa civakê, stûna malbatê de deng dike û zimanê îdeolojîk ê wisa red dike. Li şûna wê zimanekê din ava dike. Jin avakerê jiyanê ye. Azadî şertî jiyanê ye. Ev nêzîkatî tenê ne siyasî ye, her wiha epîstemîk e jî. Ango zanîn, zanist, ji aliyê kê ve hatiye afirandin derdixe holê. Îro ev slogana jin jiyan azadî li hemû cîhanê belav bûye û deng vedide. Ev yek tesadüf nîne. Ji ber ku feraseta serdest a zilam pirsgirêkeke gerdonî û sistemî ye. Li her devera cîhanê bi awayekî cuda tê jîn û xwe bi awayekî cuda rêbazên cuda nîşan dide. Li hin derên cîhanê bi zimanê qanûnan xwe nîşan dide. Li hin deveran dibin navê kevneşopiyan de xwe nîşan dide. Li hin deveran bi şer xwe nîşan dide. Lê di esasê xwe de heman tiştî dike. Dixwaze jinan bixe bin kontrolê. Bedena jinan kontrol bike. Keda jinan weke hêzeke erzan a kar dibîne û ya herî girîng jî hebûn û gotinên jinan ji bo xwe weke xetereke mezin dibîne. Ji ber vê yekê ev slogan weke felsefeyekê li her derê belav bû û deng veda. Ber bi heştê adarê jî her diçe bêhtir belav dibe. Ji ber ku li her devera cîhanê li erdnîgariyên cûr bi cûr jin heman gotinan bi êşên cuda saz dikin û di encamê de jî bêdiviya bi azadiyê xwe dikinin hev. Yên ku hevdû nas nakin, heman dengî bilind dikin ku ev dêwateya avakirina bîr û pêşerojeke kolektiv. Belê, jin jiyan azadî ji Kurdistanê heta Amerîkayê, ji Asyayê heta Ewropayê li hemû parzemînan belav bûye. Jinan hêza van her sê peyvan fêm kiriye. Ji ber vê yekê jî tenê ne li qadan. Ji mitbexan heta rêyên dibistanan. Ji karge û nexweşxwaneyan heta hevdîtina li girtîgehan. Li rêyên koçberiyê mirov dikare van gotinan bipîze. Ango li hemû qadên jiyanê mirov hem van gotinan û hêza wan dikare bibihîse û hîs bike. Ango teoriya azadiyê li van qadan ber bi pratika jiyanê ve diherike û watedar dibe. Pratika jiyanê jî ev e. Jinek bikaribe îtiraz bike, zarokek bikaribe bêtundî mezin bibe, jinên dema ku bi zimanê xwe biaxivin, kesek henekê xwe bi wan neke, serdestî û cudatiya zilam wekî tiştekê normal neyê dîtin. Ev hemû gotin jin jiyan azadiyê îfade dikin. Gelek hêsan dixuye, lê jiyan jî ev e. Bi gotineke din ev tişt dêwateya ku jin jiyan azadî ji dil diherike jiyana rojane. Ji ber vê yekê jin jiyan azadî gotina rojekê ya meşekê ya çalakiyekê yan jî îfadeya hêrsekê nîne. Berhem û encama berxwedana ji dîrokê heta îro ye. Ji ber vê yekê hemû jinên li cîhanê li dora van gotinan xwe dikinin hev, hevaltiyeke kolektiv ava dikin. Ya herî girîng ji ev e ku ev gotin azadiyê tenê wek rizgariyeke şexsî pênase nakin. Kes nabêje ger ez azad bim bese. Dibêje ger azad bim, divê ya cem min jî azad be. Hêza wê li vir veşartiye.
Alîkariye tenê bi hestekê pênase nake. Li ser vê esasî siyasetek nêzîkatiyek îdeolojîk û polîtîk ava dike. Ji ber ku pergal herî zêde tenêmayîna jinan dixwaze. Sîstem herî zêde vêyekê dixwaze û bihêz dike. Dema ku jin tenê bimînin çi dibe? Tirs dibe şexsî, fedîkirin dibe şexsî, tundî dibe pirsgirêka nav malbatê. Bi vî rengî bêhêzhiştina jinan hêsantir dibe. Lê hêza jin jiyan azadî çi ye? Berova jiya sîstemê tirsê wekî tiştekê hevpar dibîne û bi vî rengî dikare bê derbazkirin. Fedîkirinê dike ya faîlan ango kesên nedijî jinan bi her awayî tundiyê bikartînin. Bi vî rengî tundiyê dike pirsgirêkeke civakî. Ango jin jiyan azadî wiha dibêje. Tişta ku em dijîn tenê pirsgirêka me nîne. Ji ber vêyekê jê divê çareserî jê tenê li ser me nemîne. Belê, herî dawî jin jiyan azadî ku îro bûye felsefeyeke gerdûnî, ji sloganê wê de tir ji bo jinan bûye asoyek. Ev tê çi wateyê? Ger azadiya jinan bebe pîvana jiyanê, wê demê cîhan bawayeke cuda dikare bê avakirin. Ango cîhaneke din pêkan e. Wê demê azadî ji gotinekê derdikeve û dibe tiştekî şênber dibe xwebûn. Bi îfadeyeke pir hêsan, bi qasî meşekî bêtirs û şênber, bi qasî ku gotina xwe bike rojane. Ji ber vêyekê jin jiyan azadî xîtabê hemû jinan dike. Hemû jin di van gotinan de xwe dibînin. Xwe dikarin pênase bikin. Wê demê jî jiyan bi azadiyê dikare bê pênasekirin. Azadî bi jinan dibe heqîqet. Ev heqîqet jî dema bê dubare kirin zêdetir dibe û dibe hêzeke ku bikaribe cîhanê biguherîne.